Partiya Demokrata Kurd li Sûriye Alpartî daxuyaniyek derbarê biryara bilindkirina nirxê gaz sotemeniyan ya 19 ya rêveberiya pey de derxist. Ew biryareke karasatî li ser gelê Kurd pesanda. Di daxuyaniyekê de dosyêşemê Partiya Demokrata Kurd li Sûriye Alpartî got ku derxistina biryara bi navê 19 ku girêdayî hemî aliyên jiyanê ye sifkatiya desthelata PYD û neguhpêdana wê bi êş û azarên welatiyan ku di hejarî û tariyekê de li gor pêdiviyên jiyanê ji nan, gaz, elektrîk û sotemeniyan ji beriya 10 salan ve hetan jî dijî. Her wiha ev kiryar welatiyên mayîn jî dide dest ji deverên xwe berdin ji bo davînkirina nanê malê di daxuyanî ta çi astê rêveberiya PYD di rêveberiya deverên Rojavayê Kurdistanê de şikestiye û nêzî heftê ji sedî ji mîzaniyeta xwe dide xuyanî.